Îsal li navenda Amedê berfa yekem ket erdê û bajar bi rengê spî xemilî. Zarokên Amedê jî daketin kolanan û bi barîna berfê şa bûn. Zarokan bi lîstokan keyfa berfê derxistin û guh nedan sermayê. Em xwe re dilêzin, berfa pir xweş bû. Êdî hevalê me jî hatine, em xwe re virê qar topî dilêzin. Qardan adam vay çêdikin, vay dilêzin. Pir xweş e, em dilîzin, em zarok em dilîzin em hevalê xwe. Em heval meval dikin, qardan adam çêdikin û em dezge jî vedikin ara sira û ne bare jî em ji xwe dişoxilin. Her çiqas barîna berfê ji bo zarokan keyfxweşî be jî hinek welatî ji barîna berfê xemgîn in. Ji ber ku barîna berfê ji bo hinek welatiyan dibe sedema zehmetiyan. Berf hat, berf spî ye, spîkayî xweş e de hema rewşa Amedê ji ber ku ne xweş e dilê me qet şa nabe yanî. Boni vewri vara ma xwi ri vewr virazenî. Sûr di gedey nişnî kişikîye pîrûn teber dî Ala yin ri yardim bikû Ala ma ri zî yardim bikirû. Teber di batî tarafî pîrûn vûnî qey ma ûta kay kenî ma pîr ûta keysiz î key ma nişnî vêcî teber yinî şinî vêcî teber. Berf divarim mîkrop dimrim. Ev e. Li gorî Saziya Meteorolojiyê dê li Amedê barîna berfê du rojên din jî berdewam be. Hişyarî tê dayîn ku kesên derkevin trafîkê tedbîrên xwe bistînin. Barîna berfê hem rêya keyfxweşiyê vedike hem jî rêya zehmetî û aloziyan vedike. Lê li gel her tiştî dema li Amedê berf dibare, bedewbûna bircê Amedê zêdetir derdikevin pêş. Mayruksel, Rûdaw, Amed.